Mehmet Zülfü Tan doğru haber. Alim, abid û mücahidek Mele Mustafa Durgun. Ez wê wextê hêj zarok bûm. Ez li gundê Yaywan Tepe li Telxezûrê ya Erxeniyê dimam. Rojek ji rojan min dît, ji bajêr çend kes ji bo ziyareta melayê me hatin gund. Min pirsî, gelo ev kesan kînin? Kesên ku nas dikirin gotin. Ev kesan Mele Mustafa û hevalên wî ne. Şerîetxwazên Erxenînin. Hatinin ziyareta melayê me. Wê melayê me jî bikin şerîetxwaz. Paşê min dest bi lîseyê kir. Min di lîseyê de xwendevanên ku xwedî şiûra îslamî ne didît. Rewş û tevgerên wan cuda bûn. Min ji derdora xwe dipirsî, ev kesan kînin? Digotin, ev kesan xwendevanên şerîetxwazin. Li Erxeniyê kitapxaneyek heye, diçin wê derê û tê. Xocê wan jî Mele Mustafa Durgun e. Sal bû 1989. Paşê ez diçûm zanîngehê. Li wê derê min xwendekarên Mele Mustafa yên nimêja xwe dikirin didît. Ez diçûm cem wan, min pirsa îslamê ji wan dikir. İslam ji min re digotin. Kitêb didan min. Bi saya wan min îslam naz dikir û dibûm xwedî şiûr. Wexta tatîl dibû, ez diçûm li ba Mele Mustafa û min ew ziyaret dikir. Weka bavekî eleqa û şefqet nîşanî me dida. Bi zarok û ciwanan re hatibû cem hevdû. Biriha xwe wecihê wî weka hîvê bû. Bi zarşêrîniya xwe û ilmê xwe yê weka deryayê nesîhet û şîret li me dikirin. Bi pirsgirêkên ciwanan re yekoyek eleqadar dibû. Digel ez li gund dimam jî, Seyda hatibû ziyareta bavê min. Wexta me mala xwe barî bajêr kir, her tim dihat ziyareta bavê min û eleqa nîşanî wî dida. Keça xwe zewicand û li Erxeniyê daweta yekem a îslamî li darxist. Her kesê behsa vê dawetê dikir. Belê, helbet Mele Mustafa ne bi tenê van gotinên min bû. Lê ez ê ku li gund dijiyam, tiştên ku şahîd bûmim dinivîsînim. Ez nikarim Seydayê me ku dînê Xwedê ji xwe re kiriye şiar bi şev û roj nedigot havîn û zivistan teblîğ dikir, bi vê nivîsê ji we re vebibêjim. Lewra ez ne li cem wî bûm. Lê min ev yek didît ku ew tam warisekê pêxember bû. Ji bo dawa îslamê ti cîhek nehiştibû, çûbû her derê. Seyda alimek bû. Wexta dest bi axaftinê dikir, ji ilmê wî yê deryayî peyvên tesîrdar û xweşik peyda dibû. Kesên ku ew guhdarî dikirin, digotin bila her daîm biaxive û qisseyan bike. Ve gotinên wî yên zarşêrîn û bi hikmet hebûn. Seyda abîd bû. Bi şikil, şemal, rewş û ehwalê xwe weka sehâbeyekî bû. Kesên ew naz dikir, dixwestin her tim bi wî re hevaltiyê bikin. Seyda mücahidek bû. Ji aliyekê ve bi zalim laiktî rejima kemalîst, ji aliyekê ve bi rêxistinek bêdîn, bêîman û sosyalîst re mücadele dikir û tekoşîn dida. Her roj dihat tehdît kirin, her roj kemîn lê dihat kirin. Ji bo wî ji holê rabikin bi hemû hêz û quweta xwe dixebitîn û hewl didan. Lewra Seyda weka qumandarekê di şer de her tim di sefa pêş de bû. Ne ditirsiya, li paş nedima. İslam bi dengekî bilind ve digot, dew û doza xwe ya li ser ciwanan didomand. Di vê oxirê de bû muhacîr, îşkence dît û avêtin zindanan. Lê tu carî dev ji dew û doza xwe berneda. Piştî jiyana xwe ya zindanê jî bi ilm û îrfana xwe telebe û xwendevan perwerde kir. Heya wefata xwe jî bi ilm û îrfanê re mijûl dibû. Wî her tim digot, îlac û dermanê hemû kil û derdên me îslam e û ve digot. Digot, jiyanek bê îslamê zindan e. Bi dengekî bilind digot, wê em bi îslamê ezîz û birûmet bibin. Ew alimek, abîdek û mücahidek bû. Ew muhacirek û Yusufiyek bû. Dew û doz di her warê jiyana wî de dihat xweya kirin. Xwedê ji te razî be Seydayê min. Mekanê te bibe cennet, meqamê alî.